Leyla Mişo hevseroka Meclisa Kantona Girêspî ji roja dagirkirina Girêspî heya roja îro jî dewleta Tirk hevpeymanan bi pê dike. Bi dagirkirina Girêspî re dixwaze navçeya Ên Eysayî û rêka Êm4 bi dest bixe. Bi van êrîşan re rojane jiyana gel di nava metirsiyê de ye û dixwazin di milê derûnî de gel bitirsînin û bandoreke neyînî li ser wan bidin avakirin. Rêka Êm4 yek ji rêkên sereke di navbera herêman de ye û cihekî xwe yê stratejîk heye. Bi vê yekê dixwazin parçebûnê di navbera herêman de çêbikin. Qaşû hêzên Rûsyayê ji bo parastina gelê herêmê sê noqteyên xwe avakirin. Rojane êriş li ser navçeyê bê navber didûmin û gel hedef têne girtin. Ev noqteyên Rûsyayê dibe sedem ku şîniyên herêmê li ser rêka Êm4 malên xwe de bêne hedefgirtin û jiyana xwe ji dest bidin. Ji ber Rûsya li ber çavê hemûyan jî alîkariyê dide dewleta Tirk û çeteyên wê. Nêzî du salên li ser hev êrîş didûmin. Di encama van êrîşan de hejmarek ji şîniyên navçeyê û bi taybet jin û zarok jiyana xwe ji dest dan. Rexmî ew qas êrişî em li ser erka xwe ne. Hemû sazî û dezgehên me di nava liv û tevgerê de ne. Em wek şîniyên Eynî Eysayê bi taybet jin em ji dewleta Tirk re dibêjin em ê li ser axa xwe bijîn û piştgiriya şervanên xwe bikin. تصاوبت وانجرحت، في ناس استشهدت وفي منهم نساء وأطفال، يعني أطفال صغار بالعمر استشهدوا على إيد الفصائل. Her dewlet li gor bercewendiyên xwe tevdigere û çavên xwe ji kiryarên dewleta Tirk û çeteyên girêdayî wî re digire. Em bi hêza Rûsyayê re dibêjin an tu yê li gor hevpeymanê tevbigerî an jî tu yê xwe ji herêmên me vekşînî. Ji bilî vê em qebûl nakin. Dewleta Tirk bi hişmendiya şûfînî dixwaze nexşeya Osmanî berfireh bike. Ev yek jî wê bibe sedema karîsetên ji dewletên derdorê re. بالجبهات. فمن خلال محاولات الجيش التركي وفصائل اللي تابعة لها واللي عم تحاول تتسلل على المنطقة، ولكن نحن قواتنا مقاومة ودائما بخط الجبهة ومقاومين ليل نهار ضد الاحتلال. هاي نقاط المراقبة الموجودة، وبالرغم من كل شيء، من كل الهجمات والتسللات اللي عم تحاول تدخل المنطقة، نحن عم نشوف الدوائر، المؤسسات، كل الموظفين، المدارس، المدنيين موجودين بالمنطقة، والكل مواظب على عمله. نحن دائما وأبدا بنقول يعني للاحتلال نحن راح نضل لآخر لحظة بمناطقنا، ما راح نتخلى عن قواتنا ولا راح نتخلى عن عملنا. Her wiha jina bi navê Meryem Elî jî axivî û wihanîrina xwe anî ziman. Êrişên ku li ser navçeya Ên Eysayê dibin, em bi awayekî tund şermezar dikin û di serî de hêzên gerantor weke Rûsya êrişên ku bi ser navçeyê de tên yekem şîniyên herêmê hedef digire. Ev yek jî xeteriyê dide avakirin. Dewleta Tirk û çeteyên wê li ber çavên hemûyan kiryarên dij mirovahî û bêexlaqiyê bikartîne. Kîjan dewlet dibêje ez mafên mirova diparêzim ew rast nabêje. Yên ku mafan diparêzin kabila bên van êrîşan li ser herêmên me bidin rawestandin. Jina bi navê Şemse Xelef jî behsa kiryarên dewleta Tirk yên borî û niha kir. Dema mirov behsa dîroka Osmaniyan bike an jî dîroka wan veke, wê meyze bike ku di hemû êrişên xwe de mal û milkên şîniyan talan kirine û wêran kirine, jin revandine û zarok kuştine, dîroka wan hemû qirêj e û bêbext e. Niha jî dewleta Tirk dixwaze serdema Osmaniyan vegere weke ku niha li herêmên dagirkirî